Dem baş bo kanalê Rûdaw, bo cenabê te û bo hemî guhdarê te xweş tevî. Navê Mehema Xelîl Qasim, endamê Berlemanê Xola Berî Iraqê. Me pêwendî li gel hawelatiyê xwe kirin, bi tirsî hezar kesî Êzîdiyêt Kurd îro penaber e li welatê Tirkiyeyê de. Ewan ji ber zilm û zoriyê û ke wez'ê wan î însanî nexweş e li wan kempa de. Berê xwe ji kempa dana welatêt Ewropa, dane Bulgaristanê û ke derbas bibin. Em zanin nîzam û sistimê derbasbûna hidûd e belam ewan kesa dît ne mafê wan î mirovayetî heye û ne mafê wan î nîştîmanî heye û ne mafê wan î netewî heye. Ji ber wê kê jî berê xwe dane xurbetê û ke bahweriya xwe anîn ke mirinê li xurbetê kin ke dîtin welatê wan jiyana wan nîne ji ber hinek gelek tişt hatiye ke Êzîdiya ji hemû xelkê Iraqê bitirîn bace daye, firotina jina dîtin, firotina keça. Welahî em bi rêka kenalê Rûdaw dengê xwe digihîne cîhanî ke mafekî mirovayetî bo Êzîdiya peyda bête kirin, ew îstîhqaqekî wan e. Em dengê xwe digihîne hikûmeta fedral ke wacibekî nîştîmanî rabê ewan peyambera yanî çaresariyeke wan bête kirin. Em dengê xwe digihîne cenabê Serok Barzanî û hikûmeta Herêma Kurdistanê ke mafekî netewî ke Êzîdî yo Îro zerîbeta mezin idin, zerîbeta wan e dînî ke êzîdî ne û ke ji ber kurd in jî û ke ve sê roja li ser şeqama û li bin vê germê de li çola de nivistîne û hîç îhtîmam ne çi barê ragihandinê çi barê çi barê mirovayetiyê teamilî li gel wan dane. Heta me dît polîsê tirkî tecawuz li ser wan, me melûmat hene tecawuz li ser wan kirine. Ev ev demokratiya Tirkiye de ye ji ber vê kê jî me divêt nameyeke dijwarî bigihête bi rêka çi Wizareta Xariciyê çi bi rêka Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Em qebûl nakin tecawuz li ser Êzîdiya bête kirin û me pêwendî li gel. Pêwîst e em em ê dawê bigihîne Wizareta Xariciya Iraqê û Berlemanê Iraqê û em dawê dikin li Berlemanê Kurdistanê jî û Êzîdî berê xwe îro Êzîdiyet kempêt Kurdistanê jî berê xwe dine welatê welatê ji derve ji ber ke jiyana wan e xerab e ke mihtacî mustelzimatêt însanî ne mihtacî ke rizgarkirina deverê Êzîdiyan e dirêj bû ke zimanekî tundrewî ji Rojane çi ji Mûsil û çi ji Erebê şovînî ber bi Êzîdiya tê. Me divêt mentiqêt Êzîdiya bêne rizgarkirin zûtir, xizmetguzarî bête kirin. Duhînê me dît îbadeke cemaî ser wicûdê me hebû, evro îbadeke cemaî ser cugrafiyeta me heye, lê ne cugrafiyeta me remzê me yê dînî ye. Êzîdiya divî li welatê xwe de, li Kurdistanê de, Iraqê de jiyaneke xwe qurbana xelkê Kurdistanê, hikûmeta Kurdistanê texsîr nekiriye, harîkariyeke baş kirîne, bes îmkaniyetên mehdûd in. Xwesta we vê ew be ku alîkarî bête kirin ji bo ku ew Kurdên Êzîdê dixwazin biçin derve alîkariya wan bête kirin koçber bin yan jî bi awayekî bikaribin rê li ber koçberbûna wan bigirin li navçeyên wan de mafên wan bên parastin. Qurban milet milet wî miletî ke zilma xwe dîtî biryara xwe daye ewan tehemilê nakin li wan kempa de û vê jiyanê de û dirêj bidin van qurbaniya Wate tu jî tu jî digel vê yekê ku ew koçber bibin? Teamilê pê re kirin niho teamileke bi zilmê. Ez nizanim milet çi biryarê da ew kar belam însanî hur e wekî ke çend mafekî xwe dawet kin. Em dibînin heke heke deverên me hatibane rizgarkirin xelkê me êzîdiya hîfadê ser hîfadê ser cografiyeta xwe dikin remzê cografiye remzê diyanetê me cografiyeta me ye. Em dawet kirin sinûrekî bo me dayne darin em dawet kin Mintiqên me bêne rezgarkirin, em dawê dikin qeziya me bête qeziyeke dewlî bi rêka Herêma Kurdistanê ke xelkê me vegeriye deverê di xwe de. Ew xelkê ke bivê çete em nikarin însanekî bijin neçe ji derve. Em heke çwe ji derve ew mafekî mirovatiye teamilê pê kir tecawuzê ser Lê kak Mihemed Xelîl niha niha Şingal Şingal baş e Şingal beşeke biçûk nebe yê din di bin destê DAIŞ'ê de. Lê xwe Şêxan ne bi di bin destê DAIŞ'ê de 96% ya xelkê Şêxanê di rapirsiyekê de gotin em hez dikin biçin derve. Ji ber tu zanî ji ber çi yanî wekî gotî Êzîdiya bi çavê serê xwe dît yanî Êzîdiya dît hatina hatine îbade cemaîye. û li Şingalê hatine kîçên me hatine revandin, xwîşkên me hatine revandin, jinik hatine firotin, kîç hatine firotin, xelkê me hemû tewanbaran bûye, 500 hezar însan hatiye Kurdistanê ji ber wê kê omîdek nîne, wekû gotî misteqbelekî xwe nabînin vegerîn, teamilê pê re dikinin ne ser esasekî niştîmanî xizmet innehu mirovayetî ji ber vê kê jî ew xîtaba tundrewî ke ji DAIŞ ve tê û ke ji layengirê şovîniyet ereba dike ve berî du roja tehdîd dane Êzîdiya ew metirsiyeke dîtirê çêdibe. Elhemdulillah li Kurdistanê heta niha ev çê nebûye û xelkê Kurdistanê destdirêjî kiriye, hikûmeta Kurdistanê berevanî kiriye. Belê me diviya Şingal hatiba rizgarkirin û mintiqê Şingal hatibana rizgarkirin û Xwendegozarî û Başîk û Bazan û ew devera hatibana rizgarkirin xelkê vegeriyaba van dera. Însanê biviya ji ber vê kê ke omê ke dirêj bû û ke çi nedîtin harîkariya wekî dilê wan bêt û teamila hikûmeta Bexda li gel penaberêt Êzîdiya û li ber mafê Êzîdiya geleke xirab e, hîç harîkarî nekiriye. Baş e, li gorî ku tu dibêje teamula hikûmeta Iraqê digel penaber, digel koçberên Kurdên Êzidî ne baş e. Lê serkirdeyên Kurdê Êzidî yan kesayetiyên Kurdên Êzidî ewqasî birew di hikûmeta Iraqê de nînin, heta di hikûmeta Herêma Kurdistanê de ku bikarin bandora xwe li ser bikin da ku bikaribin vî mafê ji destçûyî bi dest xwe ve bînin û bikaribin navçe li navçeyên xwe de bijîn ku her salê 40 hezar Kurdên Êzidî ne kêm e ku derbasî derveyî Kurdistanê dibin. Ew jî xalekî şewêt xelek giringtir e. Medvîd Êzîdî û kurêt Êzîdî di Kurd li çil Bexda û çil Hikûmeta Herêma Kurdistanê doza xwe û dawa qeziya xwe kiriba bes mixabin ev noneratiya me em nabînin li Bexda de ne Bexda heye. Cenabê Serok Barzanî em dibînin Mihamiyê gelek dîfa û berevaniya Êzîdiya diket, belam Medvîd Kurdê Kurd û kiç kîçêt Êzîdiya, kurêt Êzîdiya, nûnerêt Êzîdiya dawa xwe bi destê xwe bane, ew jî xalek. Ya dîtirê jî xala dîtirê nekokiya li nav hizbêt Kurd layengirêt siyasî de çêbûn ser projeyê Seroka Herêmeyat Kurd ew jî Dozek bû ke metirsiyek li dilê Êzîdiya de çêbû ke welatê xwe bêr. Ya dîtirê jî dirêjbûna nerizgarkirina deverê çi Şingal û çi Başîq û Bazan çi devera Tilkêfê ye ew jî dozeke mezin ke Mûsil nehatiye rizgarkirin metirsiyek çêbû û DAIŞ jî rojane tehdîdata dete van devera. Belê em ê ji we re we'dê bikin em terka menteqa xwe nadin, terka Şingalê nadin. Şingal çayê Şingalê remza diyaneta me ye. Diyanetê Êzîdî diyanetekî pîroz e. Îmana me bi teayîşê heye, Belê gelek spas. Îmana me bi diyanetê me, îmana me bi netewiya me heye. Em dawê dikinin mafekî mirovatî, mafetî niştîmanî, mafekî î netewî, mafekî î diyanetî bo Êzîdiya bête terxankirin, mentiqêt Êzîdiya bêne parastin, bi rêka Herêma Kurdistan dewlet me ve bên. Belê dema me nema. Mentiqê xwe bêne avê sinorekî li nêveman wan erebê tundrew de danîn da metirsî çênebin. Gelek spas birêz Mihemed Xelîl Qasim spas bo te ku tu li Dihokê bi me re bûyî.